Bi beşdariya 43 endaman, duyemîn Kongre Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê li bajarê Qamişlo hate lidarxistin. Di Kongir de hinbendên sîstema hundirîn yên girêdayî bi desthelata Serokê Yekîtiyê ve hatine gengeşekirin. Her wiha, guhertina navê Yekîtiyê jî di rojevê de ye. سەرۆکتیا یەکیتیە گەلو ئەو شخصێک ببە سەرۆکتی ji mafê wî li her ciya hazir bibe tevge ve xwendin dermajêr bi şeklekî kesayetî bê gelo ji mafê wî hazir bibe an ji ne ji mafê wî gengeşe ser vê noqtê jî bû cîna jê ji mafê wî wek kesayetî hazir bi cîna jê ne ji mafê wî ye tiştên asta bilintê heye diva şêwra destaya rêveberiyê bike yanî ser van xala gengeşe hebû. Zimanê Kurdî nasnameya me ye. Ev bû slogana duyemîn Kongrê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê li bajarê Qamişlo. Destnîşankirina vê sloganê jî bi sedema ku endamên Yekîtiyê xwe di ber pêşxistina zimanê Kurdî de berpirs dibînin. Yani bêhtirê ji me tê xwestin em zimanê Kurdî pêşxin, çanda Kurdî pêşxin, wêjeya Kurdî pêşxin, bêhtirê xwe ev e yani heta welew ew wextê bi zimanê erebî jî bê dîset wî rengê got bikeve xidmeta zimanê Kurdî, wêjeya Kurdî yani doza Kurdî ev ji kesê nivîskar tê xwestin. Heta welew ku bi zimanê erebî jî bê lê nabê ji xwe got zimanê Kurdî ji bê bêjbîrkirin ya berbiçav nekirin ya nebê tişkî sereke li cem e. Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê di sala 2016 de li bajarê Dêrikê hate damezrandin. Di nav vê yekîtiyê de jî 105 endam cihê xwe digirin. Di dawiya Kongirê duyem de dê desteya rêvebir ji hêla beşdaran ve werin hilbijartin. û destnîşankirina Serokê Yekîtiyê dê ji erkê desteya navbihûrî be. Ku piştî demekê dê navê Serokê Yekîtiyê yên û were ragihandin. Arya Hacî, Kurdistan 24, Qamişlo.